Nameya Aqub Beşa Yekemîn. Aqubê gulamê Xwedê û xudan İsa Mesîh silavan li 12 eşîrên ku belav bûne dike. Birayên min, kengê hûn bikevin ceribandinên cûr bi cûr, vê yekê şahiyekê temam hesab bikin. Çimkî hûn dizanin ceribandina baweriya we ragirtinê pêk tîne. û bila ragirtin karê xwe temam bike, da ku hûn bibin mirovên temam û gihîştî û di tiştekî de kêmahiya we tune be. Eger şehrezayiya yekî ji we kêm be, bila ji xwedayê ku bi camerî dide hemûyan û lê nahile, bixwaze û wê ji wî re bêdayîn. Lê bila bi bawerî bixwaze û dudilî nebe. Çimkî yê ku dudilî dibe, wek pêla deryayê ye, ya ku balê dixe û şeqil dide. Mirovekî wiha bila nefikire ku ew ê tiştekî ji xudan bistîne. Ew mirovekî dudilî û di hemû rêyên xwe de bêbiryar e. Birayê reben bila bi serbilindiya xwe, yê dewlemend jî bila bi rebeniya xwe pesnê xwe bide. Çimkî ew ê wek kulîlka gihê derbas bibe. Ji ber ku roj bi germiya xwe ya bi şewa tiltê û gihê hişk dike. Kulîlka gihê dikeve û sipehîtiya wê namîne. Bi vî awayî yê dewlemend jî wê di nav kar û xebata xwe de biçilmise. Xwezî bi wî mirovê ku ceribandinê radigire. Çimkî gava ku ji ceribandinê serfiraz derkeve, wê taca jiyanê ya ku Xwedê jiyên ku ji wî hez dikin re soz daye bistîne. Gava ku tê ceribandin, bila tu kes nebêje ez ji aliyê Xwedê ve têm ceribandin. Çimkî Xwedê bi tiştên xerab naye ceribandin. û ew bi xwe jî tu kesî naceribîne. Lê her kes ji aliyê xwesteka xwe ve tê kaşkirin, xapandin û tê ceribandin. Di pey de xwestek avis dibe û guneh tîne. û çaxê ku guneh digihîje, mirînê tîne. Birayên min ên hezkirî, neyên xapandin. Her dayîna qenc û her diyariya bêkêmahî ji jor e, ji bavê ronahiyan tê xwarê. Li bawî guherîn û siya zivironekiyê tune. Wî li gor daxwaza xwe bi peyva rastiyê jiyan dame, da ku em bibin cûreyekê berê pêşiyê afirînên wî. Birayên min ên hezkirî, hûn vê bizanin, bila her mirov di bihîstinê de bilez be, di peyvîn û hêrspûnê de giran be. Çimkî hêrspûna mirov rastariya Xwedê pêk nayîne. Ji ber vê yekê her cûreya pîsîtiyê û xerabiya ku pir bûye ji ser xwe bavêjin. Bi nermî pêva ku di dilê we de hatiye çandin û dikare canê we xilas bike qebûl bikin. Xwe nexapînin û nebin yên ku tenê peyvê dibîzin, lê peyvê bînin cih. Eger kesek guhdarê peyva Xwedê be û wê neyne cih, wek wî kesî yê ku di neynîkê de li rûyê xwe yê rast dinêre. Ew li xwe dinêre, piştre diçe û di cî de ji bîr dike ka ew çawa ye. Lê belê yê ku li şerîata bêkêmahî ya ku azad dike, qenc dinêre û di wê de dimîne û tiştên ku dibihîze ji bîr nake. Lê pêk tîne, ew ê di karê xwe de bextewar be. Eger yek xwe dîndar de hesibîne, lê zimanê xwe destgîr nake û dilê xwe dixapîne, dîndariya wî pûç e. Li ba bav Xwedê dîndariya paqij û bêleke ev e ku mirov di tengahiyên sêwî û ji nebiyan de here serdana wan û xwe ji lekeyên dinyayê biparêze. Nameya Aqub Beşa Duyemîn. Birayên min, hûn ên ku baweriya xwe bi xudanê me yê bi rûmet İsa Mesîh tînin, cihêtiyê nexin nav mirovan. Mesela heger yekî bi gustîlka zêrîn û bi cilên şewxdar bê civîna we û yekî belengaz jî bi cilên qîrêjî bê û hûn xatirê wî yê ku cilên şewxdar wergirtine bigirin û bêjin keremke li vir li jor rûnê û ji yê belengaz re bêjin li vir raweste
an li ber lingê min rûne. Ma hûn hingê di nav xwe de cihêtiye nakin û nabin dadgerên fikir xerab. Birayên min ên hezkirî, guhdar bin. Ma Xwedê belengazên li dinyayê nebijartine ku di baweriyê de dewlemend bin û bibin wêrisên wê padîşahiya ku wî soz daye wan, ên ku ji wî hez dikin. Lêbelê we yê belengaz bêrûmet kir. Ma yên ku serdestiyê li we dikin ne yên dewlemendin. Ma ne ewin ku we dikişînin ber dadgehan. Ma ne ewin ku çêrî wî navê qenc dikin yê ku li we hatiye kirin. Eger hûn li gor nivîsara pîroz a ku dibêje وەک ku tu ji xwe hez dikî ji cîranê xwe hez bike. şerîata padîşahiyê pêk bînin, hûn qenc dikin. Lê eger hûn cihêtiyê bixin nav mirovan, hûn guneh dikin û hûnê ji aliyê şerîatê ve sûcdar bên derxistin. Çimkî kî ku tevahiya şerîatê pêk bîne û di tiştekî tenê de bikeve, li ber tevahiya wê sûcdar e. Çimkî yê ku gotiye Zînayê neke, gotiye nekuje. jî. Îcar eger tu zînayê nekî lê tu bikujî, te şerîat şikandiye. Wek wanên ku wê bi şerîata ku azadiyê dide bên dîwan kirin, wiha bipeyvin û bikin. Çimkî dîwan ji bo wî ku rehm nekiriye bêrehm e, lê rehm li hember dîwanê bi ser dikeve. Birayên min, eger yek bêje ku baweriya wî heye lê kirinên wî tunun, hingê çi feyde heye? Ma ew bawerî dikare wî xilas bike. Eger birayek an xuşkek tazî û bêyî xwarina rojane be û yek ji we ji wan re bêje bi xêr û silamet herin, germ bibin û têr bibin, lê hûn hewcedariya wan a bedenê nedin wan, hingê çi feyde heye? Bi vî awayî baweriya bi serê xwe eger kirinên wê tune bin, miriye. Lêbelê yek wê bêje baweriya te heye, kirinên min hene. Bê kirinên xwe baweriya xwe nîşanî min bide û ez ê bi kirinên xwe ve baweriya xwe nîşanî te bidim. Ma tu bawer dikî ku Xwedê yek e? Tu qenc dikî, cin jî bawer dikin û dilerizin. Ey mirovê bêhiş! Ma tu dixwazî ku ji te re bê eşkerekirin baweriya bêyî kirinan bêkêr e. Ma bavê me Birahîm, gava ku kurê xwe Îshaq li ser gorîgehê pêşkêş kir, ne bi kirinên xwe rastar derket. Tu dibînî ku baweriya wî bi kirinên wî re dixebitî û baweriya wî bi kirinên wî temam bû. Bi vî awayî gotina vê nivîsarê hat cih. Birahîm ji Xwedê bawer kir û ev jê re rastdarî hat hesab kirin. û jê re dostê Xwedê hat gotin. Hûn dibînin ku mirov bi kirinan rastar derdikeve, ne tenê bi baweriyê. Bi vî awayî rexaba fahîşe jî gava ku nêrevan qebûl kirin û ew di riyekê din reşandin, ma ew ne bi kirinan rastar derket. Îcar çawa ku bedena bê ruh miriye, wisa jî baweriya bê kirinan be miriye. Nameya Akûb, beşa seyemîn. Birayên min, bila gelek ji we nebin mamoste. Çimkî hûn dizanin emên ku hîn dikin, em ê di dîwana hê girantir re derbas bibin. Em hemû di gelek tiştan de diterpilin. Eger yek bi devê xwe nekeve, ew dikare hemû bedena xwe jî destgîn bike û ew mirovekî gihîştî ye. Ji bo ku li ber me serî deynin, em li xabê dixin devê hespan û bi vî awayî em hemû bedena wan jî dizîvirînin. An li gemiyan binêrin. Bi ser ku ew qas mezinin û bi bayên xurt tên kaşkirin, dilê kotelvan ku derê bixwaze, bi kotelekê biçûk berê wê bi wî alî vedike. Bi vî awayî
Ziman jî endamekî biçûk e, lê bi tiştên mezin pesnê xwe dide. Binêrin, çirûskeke biçûk dikare daristanekî çi qas mezin bişewitîne. Wisa jî ziman agir e. Di nav endamên bedena me de ziman dinyayeke xerabiyê ye. Ew tevahiya mirov qirêjî dike, ji dojehê pêtê distîne û çerxa jiyana me dike pêta agir. Çimkî her cûre heywanên kûvî û têr yên ku dişêlin û afirîdên deryayê ji aliyê mirov ve tên girtin û hatine girtin. Lê ji mirovan tu kes nikare zimên bigire. Ziman bi jehra mirinê tije ye, xerabiyeke bêrawestin e. Bi zimên em bav xudan pîroz dikin û bi zimên em nifiran li wan mirovên ku di mînaka Xwedê de hatine afirandin dikin. Ji aynî devî pîrozkirin û nifir derdikeve. Birayê min, divê ev ne wiha be. Ma ji çavkaniyekê hem ava şêrîn û hem jî ava tal derdikeve? Birayên min, madara hêjîrê dikare zeytûnan an jî mêw dikare hêjîran bide. Wisa jî kaniya ava şor nikare ava şêrîn bide. Di nav we de yê fêmdar û şehreza kî ye? Bila ew bi awayê jiyana xwe ya qenç kirinên xwe di nav nermiya şehrezayiyê de nîşan bide. Lê eger di dilê we de çavnebariya tal û hevkirî hebe, pesnê xwe nedin û li hember rastiyê derewan nekin. Ev şehrezayî ne ya ji jorê ye, lê belê şehrezayiya dinyayî, nefsanî û cinnî ye. Çimkî li ku derê çavnebarî û hevrikê hebe, li wê derê tevlihevî û her kirina xerab hene. Lê şehrezayiya ku ji jor e, berî her tiştî paqij e, pişt re aştîhez, berbîwêr û nerm e. Bi rehmê û berê qenç dije ye, alî negir û ne dûrî ye. û berê rastdariyê ji bo aştîkeran di aştiyê de tê çandin. Nameya Akûb, beşa çaremîn. Şer û pevçûnên di nav we de ji ku derê ne? Ma ev ne ji xwestekên we yên ku di endamên bedena we de şer dikin tên. Çavê we li tiştekî ye, lê hûn bi dest naxin. Hûn dikujin û çavnebariyê dikin, lê hûn nikarin bigêjin armanca xwe. Hûn şer û pevçûnê dikin. Hûn bi dest naxin, çimkî hûn ji Xwedê naxwazin. Hûn dixwazin û nastînin, çimkî hûn bi niyeta xerab dixwazin, da ku hûn ji bo kêfên xwe bimezêxin. Hey zînakarno! Ma hûn nizanin ku dostaniya bi dinyayê re dijminahiya bi Xwedê re ye. Loma kî ku bixwaze bibe dostê dinyayê, xwe dike dijminê Xwedê. Ma hûn guman dikin ku nivîsara pîroz badî hewa dibêje, Xwedê bi hesûdî ruhê ku dayê me dixwaze. Lê keremeke hê mezintir dide. Loma dibêje, Xwedê li hember poz bilindan disekine, lê keremê li nefs biçûkan dike. Loma biya Xwedê bikin. Li hember îblîs bisekinin, ew ê ji we bireve. Nêzîkî Xwedê bibin, ew ji wê nêzîkî we bibe. Gunehkarno, destên xwe paqij bikin. Dudilîno, dilê xwe safî bikin. Bi keder bin, şînê bigirin û bigirîn. Bila kenê we bibe şîn, şahiya we jî bibe melûlî. Xwe li ber xudan nizm bikin, ew ê we bilind bike. Birayên min, ketma hev nekin. Yê ku ketma birayê xwe dike û wî dadbar dike, ew ketma şeriyatê dike û şeriyatê dadbar dike. Eger tu şeriyatê dadbar bikî, tu ne ewî ku şeriyatê pêk tîne, lê belê tu li ser şeriyatê dadgerî.
Yê ku şeriyet daniye û dîwanê dike tenê yek e. Yê ku dikare xelas bike û helaq bike ew e. Îcar tu kî ku tu cîranê xwe dadbar dikî? De werin hûn ên ku dibêjin îro an sibê em ê herin filan an bêvan bajarî em ê li wir salekê derbas bikin, kirîn û firotinê bikin û peran qezenc bikin. Lê hûn nizanin ku sibê jî wê çi çêbe? Jiyana we çi ye? Hûn hilmekin ku ji bo demeke kurt xuya dibe û di pey de winda dibe. Di cihê vê de divê hûn wiha bêjin. Xwedê hez bike em ê bijîn û vî karî an wî karî bikin. Lê hûn bi vî halê xwe bi quretî pesnê xwe didin. Her pesnandina wiha xerab e. Loma yê ku biya qenc dizane û nake jê re guneh e. Jê re guneh e. Nameya Aqub beşa pêncemîn. Îcar dewlemendino. Niha werin û li ser rebeniya xwe ya ku wê bê serê we bigirîn û bikin qîrîn. Dewlemendiya we riziya ye û bi zûskan cilên we xwariye. Zêr û zîvên we zengarî bûne. Zengara wan wê li hemberî we şahidiyê bike û wek êgir goştê we bixwe. Di rojên dawîn de we xezîne civandin. Vaye heqê wan karkerên ku zêviyên we dirûtine û we bi hîle ji wan standiye diqîre. Hawar hawara paleyan gihîştiye guhê xudanê ordiyan. We li dinyayê xwe da kêf û şahiyê û we dilê xwe ji bo roja serjêkirinê qelew kir. We yê rast ê ku li ber we ranabe sûçdar derxist û kuşt. Loma birano heta hatina xudan sebir bikin. Binêrin cotkar li benda berê erdê yê hêja dimîne û ji bo vê yekê sebir dike heta barana biharê û ya payîzê li ser dibare. Hûn jî sebir bikin. Dilê xwe xurt bigirin çimkî hatina xudan nêzik e. Birano, gazinan ji hev nekin da ku hûn neyên dîwan kirin. Vaye dadger li ber derî rawestiye. Birano, pêxemberên ku bi navê xudan pêv gotine ji bo xwe wek mînaka êşkişandin û sebrê bigirin. Binêrin em wanên ku tengahî ragirtine bextewar hesab dikin. We ragirtina Eyûb bihîst û we dît ku xudan di dawiyê de ji bo wî çi kir. Çimkî xudan gelek dilovan û tije rehm e. Îcar birayên min, berî her tiştî sond nexwin. Ne bi erdê, ne bi ezmên û ne jî bi tiştekî din sond bixwin. Bila ereya we erê û naya we nabe, da ku hûn neyên dîwan kirin. Eger di nav we de yek êşê dikişîne, bila dua bike. Eger yek dilşaye, bila lavijeyan bêje. Eger di nav we de yek nexweş e, bila ew gazî resîpiyên civînê bike û ew li ser wî dua bikin û bi navê xudan rûn li wî bidin. Duaya ku bi bawerî tê kirin, wê yê nexweş qenc bike û xudan wê wî rake. û eger wî guneh kiribe, wê lê bê bihurtin. Loma gunehên xwe ji hevdû re eşkere bikin û ji bo hev dua bikin, da ku hûn sağ bibin. Duaya yê rast, hêzdar û bi bandûr e. Êlyas jî mirovekî wek me bû. Ji bo ku baran nebare, bi kelegermî dua kir û li ser rûyê erdê 3 sal û 6 mehan baran nebarî. Pişt re wî dîsa dua kir. Ezmên baran da û erdê jî berê xwe da. Birayên min, eger yek ji we ji rastiyê averê bibe û yekî din careke din wî li rastiyê bizîvirine, bila bizane yê ku gunehkar ji riya wî ya averê bizîvirîne,
wê canekî ji mirinê xilas bike û gelek gunehan binixumîne.